Rojbaş Bajarê Amedê em li mala hunermend Tovjîn Yaşarın. Tovjîn Yaşar bi xwe eslê xwe ji bajarê Amedê ji navçeya Bismilê ye. Em wî çawa nas dikin, em dikarin bêjin ku bi şiklê xwe, bi cil û bergê xwe, bi hinek terzê xwe şivan perwer ji xwe re wek mînak girtiye. Yani ser wî em dikarin bêjin ku bûye hunermend. Niha li gel min e, em li mala wî mêvanin. Ez dixwazim di destpêkê de ji bo bernamê xêratî navê bikim. Xêratî. Sağ olun, wî jî xêratin, ser çavaratin. Baxçeyek jî cudayê bi rastî li ser avahiyekê em bêjin. Ji xwe re wek çîfrikekê çêkiriye. Yani wek baxçe ye. Hem li vê derê stranê xwe dibêje, hem li darê xwe dinere, hem mirîşk hene. Yani ew jiyana gund aniye bajêr û li vê derê bi hunerê re jî mijûl e. Di salên heştî vir vê ye ez bawerim tu bi Heştê vê de ez hatim li vir min mekteb xwend piştê mektebê ji xwe min li vê de rabûm menkî avayiya dest pê kir û piştê avayiya min digul salonî jî wizanin yani cî daweta me ava kir. İja ku me cî daweta ava jî kir ev ji vê tiştê me re ji tambû evekî sebebekî ji ber vê xatirê ola me huneriya xwe emana ji xwe dewam dikin. Di huneriya xwe de jî hawê ku gava din te got me şivan perwer ji xwe re kiriye rêberekî û örnekekî wala ketiye jiyana me. Ewan çenda çend salî bû te stranê yani şivan godar dikir? Yani ser te şivan xwedê zane ku em beriya heştê em li gund bûn ji xwe em gede bûn li wê derê gava ku me godarî dikir bandê şivan bûn. Hinkî tedî ewa wî hebû yani yasaxiya wî em wisa bêjin xedexe bûbû dîsa me ji xwe hema firseta ku me bidiyana bi awa şeklê ku em hema karibin godarî bikin min wisa dikir heta hinkî heval hebûn carna ku digot wele em bêjin mehingiya qaydî kopya ku me digot em kopya dikin îja band xira dibû. Me tam me jê wê ewkê nedigirt hevalkî rokî got wele got plaqa şivan got cem min e. Xwedê kûsa got min got wallahî tu çi dikî bikî gerez vê plaqê bînim. Ola wê plaqê zeft kir me biriye cem bandçî li wê derê me kopekî ji wê ew kir îja qey wiya xweş bû. Hawê ku dunya bû dunya bû yani. Baş wê demê me got bi stil jî tu dişibî yani xweşbandiye em bêjin şivan. Lê dengê te çawa ye? Yani ez bawerim bînerê me gelek ew merak dikin. Dengê me jî em ê ana ji we re ka kerem ki kar ji bo me stranekê bêjî ji bo bînerê me. Em ê şivan bêjî ji we re. بجراوي وقتلي مشخورة والجولي دي واخد العليلي والليلي ليلي نازلي امان امان هي نازلي جلبسكي جلكازي بجراوي وقتلي واخد العليلي نزيتي وجديار بكير دلالتي جديار بكير عينك داني بسك شكير خورتا البشتي مذاكر مالا خورتا خراكر واخد العليلي والليلي لي واللي نازلي امان امان هي نازلي جلبسكي جلكازي
بجزيرة في وقت لي وقت العليلي ساعتها خوش گلک سپاس ام سلاویک جبو هنرمند شوان پرورج یمشیننش بدره جبرکو مگو ناوی مگوت من ناوی درباز کر سوزه کیمه بخیر و سلامت ام هرنه کردستان باشور لودری انشالله از وی مهب بدینن و شخص سلام و حرمت جویدره حتی جی کلودری باشه که ناوی خونه کریه مثلا گلک هنرمند امزانن یعنی ایکو هناك هنرمند أشخرا دكن وك ميناك ناوي وانجي هلدقرن يعني تنقوتي مثلا شواني آمده تا ناوي كيدن شخرا تانية دوه درا داجي ام قواد بين شوان قرم أربين كي بسكنه زاني يعني أري أمجي خول نكي يشخرا دكنه أواره بركي أورنجا كي لكن كو أم کاربن و ناوی تاشمیش بکنه بیان که جمره گرانات یعنی بکا خوده زیده دم تونه یجبر و یکی امی بسترانه که تا ایده خاطر بخوازن جباجاری آمده امی بیجن هنرمند توجین اویدی سسترانه که جبو بینرین بیانی باش کردستان اوی بیجن وسخورتي كردم بربنا فودين ومن هالقرتي بنبهو تفنج وسخورتي كردم بربنا فودين ومن هالقرتي بنبهو تفنج وزيهر مشاعر وزيهر مجنج جناز فريم ضايت مجري جناز